Êvar baş, hevalên hêja hevî derm hûn baş in. Îro mijara me ya sereke serdagirtina saziyên Kurdan e. Hêzên dewleta Tirk vê sibê avêtin ser saziyên ku bi Kurdî re eleqedar dibin. Ev sazî hemî hatin ser û bin kirin, deriyê wan hatin şikinandin, pirtûk, alav hemî hatin ser û bin kirin. Mamosteyên li wan saziyan hatin binçavkirin, hêjmara binçavkiriyan 25an derbas kir. Li ser vê mijarê ka em cih bidin bertek, daxuyanî, nerazîbûnan. Ka ev rewş ber bi ku derê ve diçe? Tam di van deqeyan de Serokê Dewleta Tirkiyê yani Recep Tayyip Erdogan li Amerîkayê li Netanyahuyek bî axaftinek dikir. Behsa Filîstînê kir, behsa Qibrisê kir, hemû mafê wan anî bîra serokên cîhanê. Filîstîn çawa divê bibe dewlet, çawa mafê Filîstîniya were parastin, dewleta Qibrisê divê çawa statyoyê were naskirin. Hemî gotinên Tayyip Erdogan rast bûn, di cî de bûn. Lê belê divê hemî axaftinên wî ji bo Kurdan jî derbas be. Yek serokekî cîhanê derneket li hember Tayyip Erdogan negot erê tişta ku tu dibêjî rastiyekê giştiya cîhanê ye. Erê mafê Filîstîniya were naskirin, erê mafê Qibrîsiyan bila were naskirin ne mesele ye. Lê belê ka mafê Kurdan? Bi qasî 30 milyon Kurd di çarçoveya dewleta Tirkiyê de dijîn, lê belê îro hêzên dewleta Tirkiyê avêtin ser saziyên ku Kurdî re eleqedar dibin. Tehemûla dewleta Tirkiyê ji zimanê Kurdan re jî tune. Statû li derehanê, serxwebûna Kurdan derehanê, avabûna dewleta Kurdan li derehanê, ji zimanê vî miletî re jî hurmeta dewleta Tirkiyê tune. Tayyip Erdogan weke mirovekî du rû li Amerîkayê behsa heqê Filistîniyan dike, behsa dewletbûna Filistîniyan dike. Erê bila bibin dewlet. Behsa zulma dewleta Îsraîlê ya li Gazayê dike, ya li Lubnanê dike. Bila behs bike. Hemî tiştê ku Tayyip Erdogan îro ji ser kursiya Netanyahuyek bê kir, axaftina xwe kir, agahiyên ku dan hemî agahî rast bûn. Lê eynî mantiq ji bo mafê Kurdan jî derbas dibe. Vê sibê li Amedê hem ne tenê li Amedê jî binêrin hem li Stenbolê, li Îzmîrê, Mêrdînê polîsan avêtin ser avahiya MED-DERê û pirtûkxaneya Payîzê. Polîsan li avahiya her du saziyan jî kelûpelên wan ser û bin kirin, derî pencere şikênandin û hemî alav tevlihev kirin, dest danîn ser materyalan, pirtûkan. Polîsan avêt ser Kooperatîfa Perwerdeya Ziman û Hunerê ya Ankayê jî ku kargehên perwerdeyiya pirzimanî û hunerî li dar dixe. Kooperatîf li taxa Bağcılarê ye li navçeya Rezanê ya Amedê ye. Polîsan kelûpelê kooperatîfê belav kirin. Hard dîskên kompîtûra jî desteser kirin mîna ku tiştên derheqê terorê tê de hebe. Ya û ziman e ziman. Ya te însanekî me tune bi dewleta Tirkî bide fehmkirin ku miletê me xwedî li zimanê xwe derdikeve. Heqê miletê me heye û her tiştê xwe jî pêk bîne tiştên aydên netewa miletê Kurd. Ji Kurdan re 100% coğrafyayek serbixwe lazim e, coğrafyayek otonom, xweser lazim e ku Kurd bikaribin îdare xwe bi xwe bikin. Hem aliyê ewlekariyê de hem jî aliyê çand, kultur, parastina ziman, perwerdehî dibê miletê Kurd zarokê xwe bi xwe perwerde bike. Hewcê dewleta Tirkiye nemîne, saziyê wan nemîne. Heta niha li gorî agahiyên bi dest ketine 25 kes hatine binçavkirin. Tê gotin dibe ku hêjmara binçavkiriyan zêdetir jî bibe. Heta 24 saetan jî hevdîtina parêzeran ya bi muvekîlên wan re hatiye qedexekirin. Muvekîlê ku em dibêjin mamoste ne, kedkarên zimanê Kurdî ne. Nûnerên rêxistinên sivîl ên civakî û partiyên siyasî yên li bajêr gelek kesan bi hev re îro derkete nava kolanên Amedê daxuyaniyek hevbeş dan çapemeniyê. Hevseroka DBP ya Amedê Sultan Yaray ewilî axivî çi got, Tevî hemû êrişan gelê Kurd dest ji hebûna xwe ber nedaye û axaftina xwe wiha domand, Tiştek nemaye bi serê gelê Kurd de nehatiye, lê dîsa jî gelê Kurd û Kurdistanê dest ji hebûna xwe berneda, bila hemû cîhan zextên li serê gelê Kurd bibîne. Gelê Kurd ne Kurdên beriya salan e. Kurd ji mirinê êdî natirsin. Her tim xwedî li zimanê xwe derketine. Hemû hevalên me yên perwerdehiya ziman didin, hatin binçavkirin. Bila baş were zanîn ku em bi ziman û nasnameya xwe hene. Em bidomînin, xebatkarê MED-DERê Mehmet Asena jî daxuyaniyek cuda xwend, dibêje, Ev êriş li dijî daxwaza gelê Kurd ya azadiya zimanê Kurdî ye, perwerdehiya bi Kurdî, statûzekirina Kurdî, fermîkirina zimanê Kurdî ye. Em baş dizanin ev êriş perçeyekê ji êrişên li dijî hemû nirxên me Kurdan ên dîrokî, netewî û civakî ne. Berdêla wê çi dibe bila bibe. Em ê bi tu awayî ji tekoşîna xwe ya ji bo serbestî, ji bo azadî, ji bo fermîbûn, perwerde, ji bo statûya Kurdî gava baş navêjin. Ew naxwazin zimanê Kurdî di jiyana aborî û civakî de were axaftin. Ew bixwazin nexwazin cehenema wan kiriye. Miletê Kurd êdî binêrin. Jiyana aborî, jiyana civakî li her derê divê Kurdî were axaftin. Dewleta Tirkî nikare pêşî li we bigire. Li bazarê eger hûn jiyana xwe ya rojane bikin Kurdî kî dikare pêşî li we bigire? Di tîcaretê de eger hûn Kurdî bi kar bînin kî dikare pêşî li we bigire? Dibêje ew her wiha naxwazin di zimanê Kurdî de perwerde were dayîn, naxwazin li tu qadan zimanê Kurdî were axaftin. Bila nexwazin ya, bila nexwazin. Ama em bixwazin, em pêk bînin bes e. Yanî miletê me tam mane wateya Kurdî yanî girîngiya Kurdî ya ya ji bo pêşerojê ez dibêjim tam tênegihîştiye, pêk nayne. Kurdî bixin nava jiyana xwe ya rojane. 100 sal in hemû zimanên neteweyên li erdnîgariya Tirkiyê dijîn asîmîle kirine. Lê belê wan di 100 salên dawî de bi her cure zilma xwe zordarî û êrişan nekarîn zimanê Kurdî asîmîle bikin. Hêrs û kîna wan ji ber vê yekê ye. Ev rast e, heqeten jî wisa ye. Baweyekê bêhiqûqî davêjin ser saziyên me. Hevalên me, mamosteyên me binçav dikin. Em ê vê yekê bi tu awayî qebûl nekin dibêjin kesên di meş û mîtînga de diaxifin. Li netewên yekbî netewên yekbî biya îro miletekî ku nifûsa wî gihîştiye 50 milyonî dikarîbû statuyê qebûl bikira. Dikarîbû statuya Şengalê a Rojavayê Kurdistanê, dikarîbû statuya Başûrê Kurdistanê qebûl bikira. Îro li Netewên Yekbûyî wê serokekî me jî biçûya wê derê axaftinekî bikira. Ama Netewên Yekbûyî erka xwe, wezîfe xwe nayne cîh. Di vî aliyê de Tayyip Erdogan mafdar e. Gotinê wî rast in. Lê belê gotinên rast ji devê kesekî şaş derdikeve. Tayyip Erdogan zalim e, dîktator e, qirker e. Bi siyaseta xwe, bi xebata xwe dixwaze miletê Kurd temamî ji holê rake. Her tişta ku Tayyip Erdogan rexne kiriye di derbarê İsrail û Filistînê de, di derbarê êrişa İsrailê ya li ser Gazayê de bi xwe li Rojavayê Kurdistanê kiriye. 7 Oktober tê bîra we wextê ku İsrailê êrişê ser Gazayê kir, 1 Oktober hefteyekî beriya wê jî Tayyip Erdogan êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kiribû. Bi eynî awayî bi qasî milyarek dolar zirar dabû Rojavayê Kurdistanê. Binesazî tune kiribû. Tayyip Erdogan dibêje İsrail êrişê ser ambulansan kiriye. Erê te jî êriş kiriye. Tayyip Erdogan dibêje İsrail êrişê ser xestexane û camî û miskeftan kiriye. Te jî kiriye. Tu firqa te û İsrailê tune. Serokekî cîhanî dibê li Netewên Yekbûyî derketa li hember gotinên Erdogan bigota hemî gotinên te rast in lê ji devê kesekî şaş derdikeve. Tiştê ku İsrail aniye serê Filistîniyan tu jî tînî serê Kurdan. Aha ji te re numune. Aha hejmara wan 50 milyon e ka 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 statuya wan ka hebûna wan ka zimanê wan. Ya du nivîsên piçûk li ser rêyan dinivîsîn dibê hêdî biçin nivîsên trafîkê ne diçin wan jî jê dibin. Partiyên ku ji xwe re dibêjin muxalif û partiyên li ser desthilatdariyê di meseleya Kurd û Kurdistanê de eynî ne. Weke hev in. Dema êrişê ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin hev du destek dikin dibin yek hatta CHP û hin partiyên din hikûmetê rexne dikin dibê çima te têra xwe lê nexist. Te çawa hîn teror ji holê ranekiriye. Dibê tu çawa hewa cih cih didî ewqas beyanatê wan ên li Tirkiye yan jî beyanatê wan ên di derbarê mafê Kurd û Kurdistanê de. Bi giştî heta ku yek Kurd jî li vê dünyayê sax be hûn ê nikaribin zimanê Kurdî tune bikin. Heta zimanê Kurdî nebe zimanê perwerdeyê, heta zimanê Kurdî nebe zimanê fermî, heta ku zimanê Kurdî di destûra bingehîn de cih negire, dibêje em ê dengê xwe tim bilind bikin, em ê tim li kolanan bin, em ê tim we aciz bikin. Daxuyanî bi vî şeklê ye, em ê li ber xwe bidin, em ê tekoşîna xwe, mücadeleya xwe ya ji bo hebûna xwe, zimanê xwe, ji bo çanda xwe û nasma xwe bidomînin. Ê baş e heval ez xatir ji we bixwazim. Mala we ava hûn her hebin. Ji kerema xwe re me ji bîr nekin hem bibin abone her cara ku hûn hatine van vîdeoya temaşe dikin. Eger hûn nebûne abone bibin abone bi vî şiklî hêjmara me zêde dibe û demê em jî zewq digirin ji bo bernameyên pêş me. Her hebin. Çi dikin bikin bila bedew be.